îro jî rastî jî me destpêkê got ji yekê adarê heta heştê adarê nû jiyanekî nû vejîn dibe, jiyaneke nû çê dibe. Di wî milî de jî wek aboriya jinê ser asta Bakurê Hilatê Sûrî em dest kooperatîfek di milê jin de dikin. Ji ber welê em bêjin her jinekî îro ku berxwedaniyê li vê derê dike ku xwedana xwe heta darekî deynê dibe berxwedaniyek hemberî dijmin, dibe berxwedaniyekî serkeftin, dibe berxwedaniyekî serhildanî rastî jî. Ji ber welê her darekî îro bi rihê şehîdekî ye. Ji ber welê em bêjin her demî serkeftin bê serkeftin bê. Spasiya we dikim. وقت دارا بتشتغل